Belê temaşevan hêja bêhtir rawestandin li ser vê xwepêşandana Encûmena Niştîmaniya Kurd li Qamişlo. Mê biçin Qamişlo li ser Skypeê berêz Hesen Remzî endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li gel me ye. Mamoste Hesen dema te baş be. Dem baş. Mamoste Hesen xwepêşandana we ya doh çawa birêve çû? Çend kes tê de beşdar bûn? Sloganên we çi bûn? Belê bi biryara Encûmena Niştîmanî Kurdî hate standin duhîn saet şeş cemawer û layengirên Encûmena Niştîmanî Kurdî nerazîbûna xwe dan li ser kiryarên ku PYD di îro pê dirabê bi girtina heval û layengirên Encûmena Niştîmanî Kurdî û di serê wan de serkirdeyên encûmenê wek girtina dema ku Encûmena Niştîmanî Kurdî bi bîranîna Komkujiya bajarê Amûdê rabû. Di wê bîranînê de endamê Komîta Bîlbîroa Partî Birêz Ebdulkerîm Bavê Luqman hate girtin ser destê hêzên PYD'ê. Di vê di vê pêşendanê de em rawestiyan nerazîbûna xwe de li ser va kiryarê ku îro PYD pê dabê çi di girtina serkirde û layengirê û heval û kewadirên Encûmena Niştimanî Kurdî de û çi li ser şewat û girtina ofîsa yan jî li ser van kiryarê ku îro derheqê miletê Kurd de tê miletê Kurd de tê kirin û nemaze birina gencê miletê miletê me li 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 hatî naskirin bi navê eskeriya neçar û her wiha gelek kiryarên xirab ku îro di derheqê miletê Kurd de têne kirin. Sloganê me me got divê ev kiryar rawestin û çi kesên siyasî ku îro Di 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 zîndanê PYD'ê de ne diwaz ew ew kesên wê hatin girtin û nemaze serkirdeyên Encûmena Niştîmanî Kurdî divên werin berdan û her wiha me nerazîbûna xwe da û em ê va nerazîbûna xwe bigihênine çi kesên nêvdewletî û her wiha heval û dostên miletê Kurd di Sûriye de. Belê mamoste Hesen di vê xwepêşandana we de tu astengî ji we re hate kirin ji aliyê PYD'ê ve? Bi rastî PYD'ê şêwazê ku îro rêgir û di rûyê kesên xwepêşandana de dike şêwazê xwe guhertiye lê belê bi şêwazekî dî kar dike bi rengekî dizî heval û layengirê partî yan jî layengirê Encûmena Niştîmanî Kurdî wan direvînin. Çi wek wek nemaze li Amûdê dema ku hevalê me yê hêja Ebdulkerîm hate hate girtin di kolanekê de du du otomobîlê wan lê lê girtin û û diseser kirin û ew revandin birine cihekî nenas. Belê mamoste Hesen hûn weko Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê hûn ê di van xwepêşandanê xwe de berdewam bin? Bêguman em wekû Encûmena Niştîmanî Kurdî em karekî siyasî dikin ji bo pêkanîn û çespandina mafê miletê Kurd Sûriye de. Em ê berdewam bin karê xwe de ji ber ku ji destpêka damezrandina yekemîn partî yekemîn part di Sûriye de bi navê Partî Dîmoqratî Kurdistanî Sûriye ji 57 hetanî îro em dizanin rejîmên Desthilat di Sûriya de nehez û dijatiya miletê Kurd dikin ji ber ku ev partî û tevgera siyasî hatiye pêkanî ji hinavê miletê Kurd bi şêweyekî xwezayî û şuristî ji ber wê yekê jî hilgirê yekî hilgirê projeya netewî miletê Kurd e û hilgirê mafê miletê Kurd ê rewa ye. Em ê kar û karê xwe berdewam bikin bi hemî şêwaza û ji bo pêkanîna mafê miletê Kurd û ev kiryarê hinê me ranewestînin. Heta ku em mafê xwe biçesbînin di Sûriyek fîdral û dîmoqrat û fire hizbî û fire netew de. Belê mamoste Hesen beriya du rojan di dema bîranîna komkujiya Amûdê de li Amûdê berêz Ebdulkerîm Mihemed endamê Polîtbîrowa PDKS'ê ji aliyê çekdarên PYD'ê ve hate girtin û tu jî endamê komîteya navendî ya heman partiyê ye. Baş e tu zanyarî li ser berêz Ebdulkerîm Mihemed li cem we heye? Niha Ebdulkerîm Mihemed li kwî de ye? Rewşa wî çawa ye? Destpêka hevalê berêz û hêja hatî girtin li bîranîna komkujiya bajarê Amûdê di kolanekî Amûdê de. Destpêkê li cem me nediyar bû ji ber ku. Kesên hatin girtin kesne sivîl bûn lê diyar bûn ji kesê ser bi PYD hêzên ser PYD'ê ve bûn. Li gor agahiyên gihayîne me li Amûdê bû şeva wêne û piştre anîne bajarê Qamişlo li li girtîgeha xwe ya ku tê naskirin bi Girtîgeha Çirkînê. Rewşa wî ya tenduristî bi rastî gelekî lawaz e. Mamoste Ebdulkerîm nexweşiya dil pê re ye û bi rastî heker bê dermanê xwe bimîne wê gelekî wed'î wî ne wê wê nexweş û şermezar bibe. Em tiştê ku têne kirin û tişta ku agahiyê di ev tenê ji me ne lê çarenûsa wî niha çi ye û çi pê re tê kirin bi rastî em nizanin. Tişta herî. Belê. Guncaw ya herî ku bikeve bin xizmeta doza miletê Kurd û mafê miletê Kurd di Sûriya de ew e ku îro PYD dest ji va kiryara berdê vegerê nêza guftûgoyê, vegerê rêza tevgera niştîmanî Kurdî û em bi hevdû re karibin çespandina mafê miletê Kurd Sûriya de bikin lê ev kiryarê hinê ti xizmetê nade miletê Kurd belê bêhtirîn PYD û layengirê wê lawaz dike û bêhtirîn ene kesa û di serê we de Partî Demokratî Kurdistan bi hêztir dibe û em ê dê berdewam bin di va karê xwe de da ku em bigihine mafê miletê xwe û em ê nerawestin heta ku miletê Kurd bigihe mafê xwe rewa di Sûriyek pêşeroz Sûriyek ku miletê me tê de bi Belê mamoste Hesen, sedema girtina wî çi bû? Çima mamoste Ebdulkerîm Mihemed hate girtin? Yanî PYD biriya girtina wî ku ew jî endamê Polîtbîroya PDKS'ê ye li Amûdê dixwaze çi bigihîne? Çima Ebdulkerîm Mihemed? Belê. Belê mamoste Hesen eger tu dengê min dibihîze ez ê careke din pirsa xwe dubare bikim. PYD Berêz Ebdulkerîm Mihemed li Amûdê girt. Çima Berêz Ebdulkerîm Mihemed hate girtin? Ji ber çi? Yanî sedema girtina wî çi bû? Çima ew, çima bi taybetî ew hate girtin? Belê temaşevan hêja diyar e peywendiya me bi Berêz Hesen Remzî, endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye hate birîn. Gelekî spas ji bo mamoste Hesen Remzî.